Silêman quwet bi ji bo te dest xweş ser vê mijarê. Em dixwazin atmosfera wergirtina tov yan jî genim ji navendên belavkirinê ji te nas bikin, cotkar ji nirxê ku hatibû destnîşankirin ji aliyê Rêveberiya Xweser razî ne gelo. Her wiha çi pêwîst e heya ku cotkarek karîbe genim werbigire yanî ewraq yan jî pel çi gerek e kerem bik weşan vateyî. Roj baş Aras. Aras îro roja ewil ji belakirina tofên genim ji bo mewsima pêş de. Ev kar û xebatê ku ji desteya çandiniyê hatibû kirin ji bo hazirkirina tof berê wê 15 roja deriyê ruxseta vekiribû. Ji cotkara gotibûn her kes berê xwe bide irşadiya zîraî yan jî a cotkarî ji bo mesahet yan jî qasî erdê xwe ruxseta wê derxe ji bo gorî wê tof were dayîn pêşkêşkirin ji wî re. Bi rastî jî îro roja ewil bû em dibînin gelekî qerbalix li vê derê heye. Cotkar berê xwe dane debiya a Hesekê ya Xwêran li vê derê ji ber ku ew debiya tenê genim yan tofê lê were belakirin. Bi rastî jî em behsa hinekî tof bikin te behsa razîbûna cotkara ji bo nirxê wê. Wek em dizanîn mewsima sala çûnî Rêveberiya Xweser bi 420 dolarî tonek genim dikirî. Îro tona tof li cotkara tê belakirin bi 350 dolarî yanî kêmî ku ew nirxê ku Rêveberiya Xweser genim ji cotkara kirî bi 70 dolarî li aliyekî dijî ev tofê hanê gava hate kirîn, hatiye xirbalkirin, hatiye dermankirin û di depo de hiştiye. Gorî wê jî yanî em karin bêjin ji kirîna wê û belakirina wê ji cotkara re 70 dolar serê tonekê kêmtir e. Ji bo wê jî cotkar ji bo wê jî razîbûna xwe tînin ziman. Ji ber ku ferqeke pir mezin di orta kirîna tof û kirîna sala çûnî ya Rêveberiya Xweser de heye. Li aliyekî din jî te behsa atmosfer û pelgê ku lazim e ku cotkar çêkin berê tofê xwe bigirin. Em ê va agahiyana ji rêveberiya depoya Xwêran Luqman Hesen bigire. Dema we xweş be. Ehle û sehla ser çava gelkî bi xêr hele. Îro roja ewil we belakirin dest pê kirî. Gelo çi pêwîst e ku cotkar kaxet çi jê pêwîst e ku berî bidin we werin vê derê ew tofê xwe bigirin û Tof sinfê golcem we çi û çi ne û nirxê wê jî gorî we diyar kiriye yan rêveberiya xweser diyar kiriye hûn dibînin cotkar jê razî ne yan na? Ewelin muzari yanî li wê kaxetê wê tenzîma zîraê bîne wehdeya irşadî li gor wehdeya irşadî sitîn bilmîye ew şêst serê sedî şêst jêr mesmûh e li gor wê kemiya wê natihedidînin tê wê bê cem ektar li bîdarê li gor wê na wê perê xwe bide Ton bi 350 dolarî wek te got, wê dûre bê misewdaa me li gor kemiya wî na em ê bidênê. A din germê me yî geheyê yanî Şam bi nisbê qasî Şam xemsê heyî, Şam tis'eyî, bihûs îdaeş, bihûs seb'eyî, Şam xemsê yî û terî jî gelek nû li cem me hene wek dibê roj roj erba, roj sitê yî, roj itnêne, dûma erba yî, dûma sitê yî. Ev esnafê gil cem me ana ê adî ne. Ji xeyrî ê uquda ana mebdeyî nîşê me pê tune. Em didin muzarî li gor yanî kemiya wî li gor sinfê ew dixwaze em didênê. Ev kesê gotê tof digirin dibê wek te got ruxsa wî yan jî erdê xwe kiribe Yanî irşadiya zîraî çûbû li wê derê qeyd kiribe serê sedî nisba ku jêr lazim e 60 sedî yanî hemû kes nikan wer vê derê tov bigire ben bes tenê ku kesên ku çûbin ruxseyeta xwe derxistibin. Her kes yanî nikare vê ceme bigire ille ê tenzîma wî zîraê hebe li gor mesaheta erdê wî û li derê ewilî derê wehda irşadî jêr dihedîdî nikemiya wî na dûr tê ceme. Însanê di berranê yek tenzîma wî zîraî tune be ana wek bar li gor hewya ana mebdeî yên tişkî wilo tune. Bes divê tenzîma wî zîraî hebe li gor wêna serê 60% kemiya wî na jêr dihedidînin li gor wê kemiyê germê wî çi qêseyî dû re tê yektar li bîdarê pera jê distînin û em riqebet didênê tê cem em sewdeyê em gonim li gor wêna didênê. Ev jî rêgirtinek li pêşiya bazirganiya reş em dibêjin yan sûka reş. Ji ber ku tofê we kêmî kirîna sala çûnî bû yanî tof 350 dolar sala çûnî we genim bi 420 dolara kirî ser tonekê. Ev jî yanî ev biryar ji bo rêgirtina ew bazirganiya reş e? Eywa erê ji bo nû yanî gava ana bikin hewya wê ê muzare yanî ê wîna ta ê muzare herî ê wî beyana beyana wî eqarî ew mesaheta wî na heyî. Bênema gava bibe hewya ticar wê ji xwe re hewya tînin û kemiyê gelek dibin û ji xwe re pê difiroşin muzarînê wekî din ê erdê wana ew ji xwe re dibin ji derve elmuhim tişkî din ji xwe re pê dikin. Spas serkeftin. Ser çava gelkî bi xêrê. Eleykum selam hela merheba. Belê Aras ev atmosfera belakirina tofê genim li seranserî Bakur û Rojhilatê Sûriyê bes wek newmane wek mîsal me ji Bakur û me ji Hesekê da te bo Hesekê ji xwe belavkirin anha berdewam sibaha saetê sibaha de hatiye vekirin de bo û hemû cotkarên ku ruxsetê xwe yê zîraî yan jî ê çandinî hatiye çêkirin gorî wî tê de bo perê xwe didin û Ew kemiya ku em bêjin jê re pêwîst e ji vê derê digire û berê xwe didine erdê xwe ji bo mûsima îsal dest pê bike û biçînin. Belê Aras. Belê Silêman Tewîl em jî hêvî dikin ku ev sal ji bo cotkaran saleke xêr û xweşî be. Ji ber ku ev çend sal ser hev baran nayê. Gelekî spas ji bo te û mêvanê te ku hûn bi awayekî zindî ji navenda belavkirina tov li bajarê Hesekê hazir bûn.